Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaq e. Di vê de jî em li ser gunhê kebair disekinin. Yek ji gunhê kebair ev e. Yek ji gunhê kebair zulmu raculi zewcetehu. Ku rabe zilam mêr zulmê li pîreka xwe bike. Ev yek ji gunhê kebairê mezin e. Qal Allahu Teala Xwedê Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَاِنْ تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Yani tedî insan ji xwe ku pîrekeke wî be ji xwe mesele tune ye. Yani ihtiyac hebe bi qasî ihtiyacê Xwedê Teala heta çar pîreka helal kiriye ji insan re. Îdî insanekî ku mesele yani di sê pîrekê wî bin, di pîrek bin ya sê bin artıq ya çar bin mesele dibê di nav wa de edaletê bike. Tamamê hiqûqa de ew pîrekê xwe gere wek hevdû bigire. Îdî wexta ku edaletê neke û zêde elaqê bi hineka re bike û êdî îhmal bike û heq û hiqûqê wan mese îhmal bike, ev ya hanê gunehekî ji gunehê kebair e. Êdî Xwedê Teala ji ber wê gotiye eger win tedî yanî tedî Xwedê Teala gotiye di Quran dibê la yukellifullahu nefsen illa wus'a Xwedê zêdê quweta insan lê bar nake. Yanî di muamela zahirî de Di muamela xwarinê, vexwarinê, cila, lîbasa, razana li ba wan, muamela bi wan re, yanî tiştê muamela zahirî de gere temamê pîrekê xwe wek hevdû bigire. Ama di mihebeta qelb de ew tiştekî ne di destê însan de ye. Car heye mihebeta qelb de meyla qelbê însan ser pîrekekî zêdetir e yanî li ser adî bi qasî wê tune ye. Ev ya mimkin e. Ev ya mimkin e. Wexta ku di muamela zahirî de razana li ba wan, razana li mala wan, di nav livîna wan de weya xwe cilê, lîbas, xwarin, vexwarin, mesken, xaniyê ku tê de ne divê tev wek hevdû bin. Yek cekî ne zêdetir be. Xaniyê yekî zehf zêde luks be, xaniyê adî feqîr be, xanîkî perîşan be, wisa çêne çênabe. Însan divê ku pîrekê xwe teva wek hevdû li wa binêre. Ê ku vê nikaribe bike, nikare bizewce. Yani ê ku van hiqûqa teva bi wek hevdû nikaribe bîne cî, îmkanê wî madî tine bin, ew ki nebe, yê li xwe ne emîn be ku wê vê edaletê bîne cî, Wî çaxî ew zewac jê re ne cayîz e. Ew zewac jê re heram e. Divê nezewce. Wexta bizewce ha wî çaxî lazim e wan heq û hiqûqa teva bîne cî wek hevdû lê binêre. Îdî ku rabe însan meyla xwe bide pîrekekî û rabe a dî jî weke weke ti cileke ti mese daleqînî Tu cil bavê jî asqiyê û tu li xwe nekî û tu daleqînî û rabe pîrek jî li wê dê tu pê îltîfatê nakî û tu daîm zemanê xwe bi vê jina xwe yî dî re derbas dikî û tu daîmî cilê wê, xwarina wê, filanê wê, bêvanê wê daîm tu çê cîkî wê bi xwe re dibî, wê digerînî, wê ew dikî di ereba xwe de ya wekî dî û vî şeklê hanekî û adî jî feqîr e tu rojkî pê ev ya heram e, ev ya gunhê kebair e, Xwedê Teala vê qebûl nake û wexta hûn îslahê bikin. Hûn teqwaya Xwedê Teala bikin, yanî di nav pîrekê xwe de wek hevdûn muamele bikin. Hûn ji Xwedê bitirsin, ferq û mêliyê nexine nava wan de. Fe inne Allahe kane gafûran rahîma. Xwedê gafûr û rahîm e, yanî ew meyla qelb ku bê îrada we, bê îsteka we, ew meyla qelbê we diçe ser pîrekekî Ema hûn di muamela zahirî de hûn wek hev wara muamele dikin, ev di vê de mesûliyetek tune hebe jî wê Xwedê Teala wî gunhê we bixefile çunkû zêdeyê quweta we ye. Ev jî sûrê Nîsa di ayeta 129 de. Di rîwayetkî de ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatiye rîwayet kirinê gotiye la yefrek mu'minu mu'mine. Yanî bira misilmanek zilamkî misilman ji pîreke misilman nefretê neke û jê yanî ya nebuxude. În kerihe minha xuluqen radiye minha axere. Çunku yanî ev li ser zilam û pîreke ku yanî ê ku jin û mêrê hevin. Ji hevdu nefret gerek nekin. Gereke ji bi wisa daîmî bi buxd û bi hêrs û bi kîn û bi filan û di heqê hev de bi kînê ew bikin viya nabe. Zilamekî di heqê pîreka xwe de bi wî şeklî bike ji gunhê kebair e. Çunku tu bikî nekî însan ne masûm e. Yanî yanî pîrek yanî ne masûm e. Dibe xetayê wê jî çêbin ama xetakî wê çêbe sed qinciyê wê jî hene. Ha îdî wexta zilam daîmî wa tiştê kêmasî bibîne wa qinciya nebîne û bi daîm bi pîreka xwe re bi hêrs be û daîmî bi xeyd be û daîm bi ewk be ev ya hanê ne caîz e ev ya ji gunhê kebair e. Divê zilam hiş pîreka xwe bi xwe bike, eger kêmasîkî wê hebe sed qenciyê wê jî heye. Wa qenciya bîne bîra xwe, bîne ber çavê xwe û bi wî şeklê ha wê mihebeta pîrekayê bikeve qelbê wî de, jê nabixude. Îdî ev tiştê hanê tebî wexta zilam vê edaletê muhafaza neke, daîm di mala xwe de pîreka xwe re bi hêrs û xeyd û filan bêvan, ev ya ne caîz e, ev ya ji gunhê kebair e. Ev hedîs jî sehîh e. Îsa Müslüm rîwayet kiriye, hedîs sehîh e. Rîwayet kidî de ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tê rîwayet kirin. Men kane yu'minu billahi vel yevmil axir. Kesê îmana wî bi Xweda hebe û bi roja qiyametê hebe. Fe îza şehide emren felyetekellem bi xeyrin ew liyeskut. Yani wexta insanek tiştekî dît, yani tiştekî ku li xweşa wî nehat, di mala xwe de, di aîla xwe de, ji pîreka xwe tiştekî wisa ewk dît. Bira xeber de yanî bi xêrê xeber de pîreka xwe re nesîheta bike ya rast jê re bêje, bêje ev ya wiha ji me re ne caîz e, ev ya heram e, ev ya wiha ye. Riya heq rast nîşanî bide. Weya xwe te jî bira ji qewlê tirka ve dibê görmemezlikten gelme. Yanî meriv çavê xwe jê bigire meriv nebîne wê xeta pîreka xwe. Gelek her tişt hene yanî meriv gelek tişta jî gere çavê xwe jê bigire. Çunku bi hezara qisûrê me çê dibin Xwedê Teala Celle Celaluhu me ceza nake pê me efû dike. Yanî pîreka meriv jî li ba meriv merive ferdekî ji aîla merive heta stûna mala merive. Yanî wexta ku meriv rabe daîmî kêmasiyê pîreka xwe bîne ber çavê xwe û qenciyê wê nebîne ya kêmasîk jî da dît mezin bike û daîmî bi hêrs û bi ew ke viya henê ne baş e, ne caîz e, viya heram e. Westewsû bin nîsaî daîmî tewsiya pîreka li hev dû bikin. Yanî daîmî a xêrê, yanî hûn piştpîreka xwe re daîm nesîhet ya rast ya ew ji hev re bin alîkar. Û eger yanî wekî dî jî eger zarokê we bûkê we hebin li zarokê xwe li kurê xwe daîm tewsiya pîrekê wan li wa bikin ku di heqê pîrekê xwe de baş bin, di heqê pîrekê xwe de ew bin. Lewra te dî zilam Xwedê Teala fitreten zilam bi qewet çêkiriye, pîrek zîf çêkiriye. Yani beden olarak fizîkî yanî zilam bi qewet e cam de bixwaze kare li pîreka xwe xe kare ew ki qeweta pîrekê pê nakeve. Ama kî qeweta kî bi kî bikeve rabe tadê û zulmê û neheqiyê û filan û şiddetê îstimal bike û viya bike viya jî ne caiz e. Ewa zîf Xwedê pîrek zîf çêkiriye ama heq û hiqûqê wê Xwedê Teala Girtiye xwe ku zilam wexta wê zîfiya wê sûîstîmal bike û rabe tade û neheqiyê lê bike Xwedê Teala wê li heqê bipirse wê çavê zilamê wê derxe yanî eger dinyayê be eger jî li axiretê be yanî Xwedê Teala heqê kes ji kesî re nahêle Xwedê Teala hiqûqê zîfa bi destê quweyê bi qewet ve nahêle. Fe innel mer'ete pîrek Xuliqat min dala min dila'in. Pîrek hatiye xuliqandin li hinek tebî mufessir hinekê yê ku şerha hedîsê dikin dibê ji parsûyê hatiye xuliqandin. Yani ji parsûa zilam yani benî mesela bavê me Adem dibê diya me Hewa Xwedê Teala wî ji parsûa wî xuliqandiye parsû jî xware. Wî şeklî hineka gotine. Ji lewma jî dibê di pîreka de xwarîtîkê heye. Hinek alim jî tebî vê ew nakin yanî dibêjin yanî ev. Xwedê Teala hinek alim jî dibêjin Xwedê Teala Hezretî Adem yanî bavê me Adem çawa ku ji axê çêkiriye bi çi şeklî wê çêkiriye eynî bi wî şeklî diya me Hawa jî çêkiriye. Yani mesele gelek şarhê hedîsa jî bi vî şeklî mane kirine. Yani zilam yani diya me Hawa ne ji parsuwa Hezretî Adem çêbûye. Bu şeklî ew ki newar hesî mesela me ne ev e. Yani pîreka de fitrî yani ewkek heye. Yani hinkî xwarîtîkê heye. Ew jî hikmetekî wê heye Xwedê Teala wê wisa xuliqandiye ew jî gelek te dît ev dinya ha me jî ciyê îmtîhanê ye cana Xwedê Teala insana bi hevdu îmtîhan dike. Di hemen hemen her pîrekî de hine xwarîtî hene. Bi wê xwarîtiyê jî Xwedê belkî zilamê wê îmtîhan dike ka eceba wê li ser wê xwarîtiyê sebir bike ya neke tewsiyê Xwedê tewsiyê pêxember wê godarî bike neke. Em wê dê nizan yanî hikmetê her tiştekî Xwedê kiribe hikmetê wê hene. Îdî û ev dinya me jî em dizanin kî ku ciyê îmtîhanê ye Xwedê Teala insana bi hevdu îmtîhan dike. Îdî we inne e'wece şeyin fi dil'i e'lahu di parsûê de ya en zêde xwar terefê jor e. In zehebte tuqimuhu kesertehu eger tu bixwazî tu bêzê rast kim. Yanî çawa parsû fitreten xwar e. Tu bêjî ez ê vê parsû weha rast kim tê parsûyê bişkînî. Yanî ji xeyrî şikanê başka tune. Eger ku tu nexwazî parsû bişkî a çawa ye tê wisa bihêlî. Êdî pîrek jî Xwedê Teala fitretek dayê de. Ew fitret li gorî zil zilam belkî xwar tê dîtin. Yanî li gorî zilam ew tedî mesele zilam û pîrek Hinekî ew kê wan Xwedê Teala wan ji hevdu ferqlî çêkiriye, ji hevdu cuda çêkiriye. Îdî ev lazim e ku zilam li ser exlaqê pîreka xwe sebir bike. Yani hinek tiştê ku jê re xwar xuya xuya bikin jî yani bêje ev ya fitret e ez vê fitretê nikarim biguherînim. Xwedê Teala wezîfa sebrê daye min. Gotiye tê sebir bikî. Bi wî şeklî ew jî wî emrê Xwedê ku sebr e, wî şeklî wî emrê Xwedê bîne cî, bi pîreka xwe re xweşik muamele bike, eyb û qusûr ne wê hebin jî çavê xwe jê bigire. Tabî eyb û qusûr ne ê heram, te dî tiştê ku emrê Xwedê bê şikandin heram be, ew tiştê Xwedê heram kiriye, ew ya me nikare çavê xwe jê bigire. Meriv gere nesîheta lê ke, wê rast ke, filan ke, ew ya wezîfe yanî. Meriv yanî dûr de merivê eger çi tedî îmkana rastkirinê hebe ew kê merivê ew bike. Çunkû yekî xerîb jî wexta heramîkî bike meriv nikare ser wê heramiyê sikûtê bike. Lazim e meriv wê heramiyê re mucadele bike. Îdî pîreka meriv di mala meriv de be ew jî merivê bi heramiya re mucadele bike ama yanî ne tiştê heram û gune exlaq e. Hinek tişt exlaqê wan naçine ser hev zilam û pîrek hinek tiştê wan ji hevdu xwedê cuda çêkirine. A bi wa tiştê ku exlaqî ne meriv ca min de hinek exlaqê pîreka me li xweşa meriv nayên. A wa tişta meriv sebir bike çavê xwe jê bigire. Êdî peyamber me dibê eger tu bixwazî tu rast kî tê bişkînî yanî zilamek bê bê gelaş 100% pîrekam weke min be wê hevdu berdin. Çunku ne mimkin e pîrek 100% nabe weke zilam. Yani wê hevdu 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 ber. Mana tê bişkînî ya tê parsî wê bişkînî yani mana tê berdî. Ve en terektehu eger tu dev jê berdî tu çavê xwe ji gelek eyb û qisûrê bigirî lem yezel e'wece. Zan wê ew fitrata wê çi be wê li ser wê fitrata xwe bimîn bimîne. A wezîfa te jî tu tu di wê nuqtê de zêde bi ser de neçî tu sebir kî. Êdî dibê istewsû bin nîsaî xeyren daîmî wesiyeta xêrê li pîreka bikin. Yanî daîmî di nav xwe de wesiyeta pîreka bikin, tewsiye bikin li tadê û neheqiyê ew kê li pîrekê xwe nekin. Çunku emanetê Xwedê Teala ne li ba we û heq û hiqûqê wê heye, ew ka wê heye, quweta we yî maddî ji awê zêdetir be û nikarin wê quweta xwe yî maddî sûîstîmal bikin û şiddetê di heqê pîreka xwe de îstîmal bikin. Ev ya ji zilama re ne caîz e. Eger vî şeklî muamele nekin, Neûzûbillah viya dibe ji gunhê kebair dibe zulm û çunku emrê Xwedê tê şikandin, emrê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê şikandin, wî çaxî dibe zulm. Rîwayet ki dî de hatiye ew kirinê gotiye ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye men kanet lehu imraetanî female ila ihdahuma. Kesê di pîrekê wî hebin, di jinê wî hebin û rabe meyla xwe bide yekî. Û a dî jî îhmal bike yanî edaletê di nav wa de neke caa yewmel qiyameti we şuqquhu mail. Dibê wê roja qiyametê were ber heşrê, were ber qiyametê terefekî wî weke wisa bi meyl e yanî ne rast e. Yanî weke vanê qop wisa bi terefekî ye û bi wî şeklê wê were ber heşrê tebî ew jî mana ku yanî ew elametê ku demekî ew ka wî nexêre jê re. Vî şeklê hanekê yanî ev hiqûqê nav zilam û pîreka tey mewzû dirêj e. Ev mewzûa vê nake jî di kitabê me fiqhê de dibêje. Di kitabê fiqhê de ka heqê zilam çi ne ka ê pîrekê çi ne ka felan evana jî di ewkê de di kitabê fiqhê de derbas dibin. Ev programa me yanî ne programa wisa ye pir programa me programa ku yanî exlaqî ye. Ji ber vê nakê zilam gere exlaqê wî pîreka wî re xweş xweş be, eyb û qisûrê wê hebin jî efû ke, çavê xwe jê bigire, neyne bîra xwe û bi qasî îmkanê xwe di nav pîrekê xwe de edaletê bike. Di edaleta zahirî de zaten bi temamî gereke bike. Wexta ku însanek nikaribe edaleta zahirî di nav pîrekê xwe de bike, nikare bizewce pîreke de bi pîrekeke dinê re. Heta yek pîreka wî be wexta heq û hiqûqê wê nikaribe bîne cî, nikare bizewce, nikare wê perîşan bike. Ew ya hanê wexta ku yanî vî şeklê hanekî dînê me Xwedê Teala Celle Celaluhu hem ji pîreka re caiz nedîtiye ku mesela îtaat siziya zilamê xwe bikin, bêemriya wî bikin û daîmî li ber rabin, daîmî xwe di ser re bibînin, ser mêrê xwe kubariyê bikin ya qenciyê zilamê xwe neyne ber çavê xwe daîm qenciyê wî înkar bikin, vana heram in. Zilam jî pîreka xwe rabe îhmal bike û neheqiyê lê bike û edaletê neke û heq û hiqûqê wê neyne cî û hema her daîm qisûr ke wê bibîne û terp û rep û lêxe û rabe pê re bixeyde û daîmî ewk bike bêgereş 100% pîreka min weke min be ku ne weke min be rabe herro lêxe ya yê berde ya filan be evana jî heram in necaz in ne mimkin e zilam û pîrek 100% wek hevdû bin. Bi qasî îmkanê xwe zilam jî wê bixwaze Pîreka xwe re baş hereket bike. Pîrek jî bixwaze bi qasî îmkanê bi zilamê xwe re xweş hereket bike. Çavê xwe her du teref jî hinek qisûrê hevdû bigirin. Tiştê heram bin bê emriya Xwedê bin nesîheta li hevdû kin. Berê hev bidine axêrê, ji hev re bine alîkar. Û bi wî şeklê hanê ewka mala xwe muhafaze bikin, duzena mala xwe, nîzama mala xwe muhafaze bikin. Ji hev re bine alîkar di îtaeta Xwedê de. Wezîfa wan ev e. Yek ji gunehê kebair enî ku insanek rabe nezewce. Yani îmkanê wî hene te dî insanek îmkana wî tune be xwedî mesûl nagire. Ama nazewce yani weke yekî ku xwe bixesîne. Yekî ku xwe bixesîne û rabe bi wî şeklê hanêkê nezewce ev jî heram e çunku dibe sebê gelek tiştê menfî. Qal Allahu Teala Xwedê Teala gotiye ya eyyuhellezîne amenû la tuharrimû tayyibati ma ahallallahu lekum ve la ta'tedû ji hudûdê Xwedê derbas nebin innallaha la yuhibbul mu'tedîn Xwedê ji însanê ku ji hudûdê wî derbas bin hij wa nake. Xwedê bi wî şeklî dibê gelî mumina tiştê Xwedê ji we re helal kirî ji xwe re heram nekin. Ji hudûdê Xwedê, şerîeta Xwedê derbas nebin. Xwedê Teala wexta ku emrek dabe we, nîzamek ji we re şandibe, li gorî wê nîzama Xwedê, li gorî emrê Xwedê bimeşin. Ê ku ji hudûdê Xwedê derbas dibin, li gorî emrê Xwedê nameşin, tiştê Xwedê heram kirî dikin, Xwedê Teala hij wa nake, ê Xwedê hij yekî neke, deme mana wê ciyê wî cehennem e, Xwedê wê cenneta xwe yê ewqa xweş û xwediyê wa ni'met e, Xwedê nadiyê de. Çimku meriv yekî ku meriv jê hes neke, meriv wî nabe ciyê ziyafeta xwe yî bi qîmet û bi filan bêvan, meriv nadiyê de. Ê Xweda Teala ciyê ziyafeta wî cenneta Xwedê nede, neûzûbillah cehennem e ciyê wî. Li dinyayê jî yanî wexta Xwedê Teala hij însanekî neke, îşê wî li hevdû nayîne, rast nake felan e. Werhasilî vî şeklî ji ber vê eve zewac Xwedê helal kiriye, însanekî gerek bizewce, îmkanê wî hebin da lazim e wa îmkanê xwe bîne cî. Ha îmkan tune ne, îmkan te dî tişta gelek mesela alimê mezin hebûne wek îma îma Îmamê Newewî weke mesela Ustad Bediüzzaman weke gelek mesele van zatê mezin. Mesela ne zewicî ne, sebebê ne zewicî ne jî zaten melûm e. Ê wek Ustad Bediüzzaman daîm li hepsa de bûye, zîndana de bûye, li surguna bûye, li ewka bûye. Ê feqîro yanî heyateke li gorî yanî heyateke li gorî yanî ku em dibêjin adetê ji xwe re nedîtiye. Ji ber wê nakê yanî yanî nikaribûye bizewce, îmkanê wî yê madî jî tune bûne û îmkanê wî yê wekî dî jî tune bûne. Ji bo wê hinek wexta îmkan tune be însan mezûr e. Ama wexta îmkanê însan hebe, ha divê însan ji xwe re bizewce. Hatiye rîwayetkirin ji ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje we an Enes ibn Malik radiyallahu anhu ji Enesê kurê Malik hatiye rîwayetkirin Xwedê radî bina xwe lêke qale caa thalatatu rahtin ila biyuti ezwacin nebî sallallahu aleyhi ve sellem Dibê hinek sê heb şexis sê sahaba hatine mala pêxemberê me ji pîrekê wî pirsîn. Yeselûne an îbadetin nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem ji îbadetê pêxember digo yê mesela îbadetê pêxember di malê de çawa ye. Felema uxbîrû ji war hate gotin pêxemberê me işte di malê de wiha dike wiha dike vî îbadetî dike vî taetî dike ke ennehum teqalûha xta ji war hate weke ku yani îbadet ewk bû yani ji war hindik xuya kir. Yani û îbadetê pêxemberê me ji wan re hindik xuya xuya kir. Feqalu gotin we eyne nehnu minne nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem got em li ku pêxember li ku. Qed gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi ve ma teexere. Yani pêxember îbadet neke jî Xwedê Teala gunhê wî yê çûyî were tev zaten ji Xwedê pêşî efû kiriye. Yani pêxemberê me yani kêmasî ki hebe jî Xwedê Teala ewil gotiye min kêmasî efû kirine. Ji ber vê nakê yanî em divê ji pêxember yanî wat li ba xwe gotin em divê ji pêxember pirtir îbadet bikin. Ev îbadetê ku pêxember kirî kiriye ew tabî ji wî re wisa ye. Ê me gerem zêdetir bikin çun Xwedê Teala gunhê me pêşî negotiye min gunhê we efû kiriye û felan û gelek jî kêmasî û gunhê me hene. Ê bûy şeklê hanekê ew kirin. Qale eheduhum yekî ji wa got emma Got ez fe innî usallî leyle ebeda. Got ez ezê bi şev ez ranazim heta serê sibê ezê daîmî li mêşkim. Heta ez saxim. Weqal axir yê dî jî got wiha got got ezê rojî bigirim esûmu dehre wela uftiru. Got ezê daîmî Ez ê rojî bigirim sal 12 meha ez naf nafitirim. Êdî jî go ew êdî jî go ez ê bi pîreka re nazewicim. Yanî ez ya nazewicim ez yanî ez ji bo ku ez bi îş û karê pîreka û filan û malê meşgûl nebim ez ji îbadetê xwe ji paş ve nemînim ez nazewicim. Te dî wek va rahiba, rahib diketine hinek sewmea de diketine dêre dêra de li serê çiya felan ciyê tenha û bele nedizewicîn û ji war dibê yanî rahîb nedizewicîn û umrê xwe bi îbadet derbas dikir wî jî gozê bû şeklî bikim. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم برسول الله هات ماله فقال أنتم الذين قلتم كذا وكذا Wexta Resûla hat malê û ji jê re gotin wela işte felan sehaba hatine wiha ew me ji wa re wiha gotiye wan jî wiha gotine. Bê Resûla hate ba wan. Got win in winê ku hûn wiha wiha dibêjin hûn dibê em nazewicin hûn dibê em ê nizam bi şev daîm îbadet bikin û em ê daîm filan tiştî bikin. Ev win in hûn wiha dibêjin. Îdî pêxemberê me got wellahî innî le exşakum lillahi we etqakum lehu wellahî ez ji we pirtir ji Xwedê ditirsim. Ez ji we pirtir mutteqî me xwe ji xezeba Xwedê muhafaza dikim. Lakinî esûm we eftiru. Ku ez rojî jî digirim, ez fitirim jî, ez ez li mê jî dikim, ez radizim jî. Ez bi şev ji xwe re qismekî radizim. Piştre radibim ji xwe re li mêj dikim, dîsa radizim. Ez pîreka re dizewicim. Yanî riya me ev e. Femen rexebe an sunnetî kesê sunneta min xwe bide alî ji dev ji vê terk bike vê riya min a ku el serê me a feleyse minnî ew ne ji ummeta min e. Yani ti elaqekî min û wî bi hevdû tine ye. Roja qiyametê şefaeta wî nakim ti elaqekî min û wî bi hevdû tine ye. Vî şeklê ev hedîsî muttefeq e. Yani lazim e dînê Xwedê çi be? Em dînê Xwedê bi wilo em yanî qebûl qebûl kin. Ne zêde ne kêm, nekevine xulûwê jî îfrat û tefrîtê nekin. Pêxemberê me heyata wî çawa bû? Bi çi şeklî muamele dikir? Em heyata xwe li gorî heyata pêxemberê xwe em eyar kin, wê duzen û nîzamê muhafaze feze bikin. Yan em ji kîsî xwe hinek tiştine ku Xwedê li me bar nekiriye em li xwe bar nekin. Ya tiştine ku Xwedê emir kiriye em emrê Xwedê piçûk nebînin, em îhmal nekin. Lazim e ne îfrat em bikin ne tefrît bikin. Dînê me yê Xwedê ji me re şandiye çi ye, em wê gorê li wê û em wilo hereket bikin. Bi wî şeklî em ê li dinyayê jî ji gelek afat, bela, musîbeta me bêne muhafezekirinê. Em ê ji gelek siqintiya, derda, gelek tiştê ew menfî em ê bên muhafezekirinê. Û li axretê jî em ê bikevine cenneta Xwedê de, em ê ji ezabê Xwedê ji cehennemê bêne muhafezekirinê. Ya na wexta em li gorî eqlê xwe dînekî ji xwe re çêkin û em îfrat û tefrîtê bikin, ha em ê li dinyayê jî em ê neûzûbillah em ê ewk bibin. Em em ê li dinyê dinyayê jî em ê gelek îşê xwe xira kin, em ê li axiretê jî bikevine ezabê Xwedê de. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de bide ji a rast re. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.